Erê merheba ji we re. Divê li Cizîra Bota teyr hebûn. Îca divê mîrê teyra hebû. Bê hev gav nedavîtin, ji hev dipirsîn tiştekî ku bibûya. Divê salekê Teyr hatin ba mîrê teyra gotin wala mîrê min debara me li vir nabe bûyî germ divê em herin zozana. Ê divê ka em du teyra bişeynin bira herin binêrin ku zozan berf rabû be û xweş be debara me lê bibe em herin. Divê em kî bişênin? Divê wela em ê teyrê baz û teyrê şahîn bişênin. Divê her du teyra dişênin diçin ser zozana tûrekê davêjin, reşayî neketî zozana hê dadgerin tên divê wela debara me nabe hê berf neheliyayî em nikarin herin. Divê disekinin dotra rojê qijika reş tê. Qijika reş tê divê mîrê min ka çi em çi dikin di vê germê de, debara me nabe, em herin zozana, ciyayê xweş, hêşînayî, hewa xweş, em çi dikin di vê germê de? Divê ne hê zozan venebûne. Çawa venebûne? Divê tu çi zanî ku venebûne? Divê do min behz û û şayîn şand, min got ka herin binêrin ku zozan vebû ve em ê herin, çûn hatin divê hê reşayî tune. Divê na na tu ber bayê wan dikevî. Ka bisekine ez ê herim. Divê de here binê ro were. Divê qijika reş difire diçi zozana, axayê zozana êşek lê ketiye. Diçi ba hekîm, divên dermanê êşa axa çi yî? Divê wela dermanê êşa axa mîrê teyra gere bi şerjêkirinê û xwîna wî bixwe, goştê wî bixwe, Dermanê êşa wî ev. Divê axa gazî dikin êçîrvanê wî welatî. Divê ka em ê çawa mîrê teyra bigirin hûn êçîrvan in hûn zanin. Divê mîrê min ê axayê min wela ger em çend peza şer jê kirine 10 peza bavîn serê van çiya em mîrê teyra nas dikin gava wer serê me bigirin. Divê qijika reş jî diçe ji mîr re dibêje tu ber bayê be'z û şayîn ketiyî. Welle ji zozana min di heyata xwe de tiştê wisa nediyî zîhfeta ku îsal zozana heyî. Lê dinihêrin heqet ew jî têr e, têr goşt xwariye. Wela divê radibin pir û difirin, tev tên, tên tûrekê bi ser de davîjin, wela laş hene, laş pir in. Divê li ser laş datînin. Ser laş datînin nêçîrvan li berê ne, divên teq û berdidnêyê. Mîrê Teyra birîndar dikin digirin. Mîrê Teyra divê vêga ji bo çi we ez birîndar kirim, çima ez we ez girtim? Divê wela axayê me nexweş e, hekîm jê re gotiye Mîrê Teyra xwîna wî û goştê wî dermanê te ye. Me ji wê bonê te dibin. Divê de ji bo Xwedê însan bijî li ber îdamê. Son xebera wî gere mirov lê godarî ke û heywan ve jî. Ez jî mîrê teyra me. Ez ê jî wesiyetek xwe li we bikim divê kerem ke. Divê ku we ez şerjê kirim hûn serê min navîjin ti cî. Ez ê wesiyetekê li we bikim. Divê hûn ê serê min bibin ser rêyeke amî ku alem pir tê de here were û hûn ê wî serê min nikulê min di nava pîsî kin. Ê divê çima çima em wisa bikin? Me digot qê tê bêjî serê min di binê erdê kin. Na divê. Min bi xebera Baz û Şahîn her du teyrê delal nekir, min bi xebera qijika reş kir, nikulê wê dayîm di nava pîsî de bû. Ez jî hatim ketim vê bela hanê. Însan ve heywan ve qene bira here binê re ku serê mîrê teyra nikulê wî di nava pîsî de yê wê bipirse bêje çi ye? Bêjin. Ku hal û mesele ev e, meriv bi xebera ê ku nikulê wan di nava pîsî de ve bike, ew ê serê meriv tê de her. Silavê min ji we teva re, silav û hurmet bi xatirê we.